Merheba ji we re temaşevanên hêja, xwişk û birayên delal. Sal 1981 bû, em sê hev îmam li Vartoyê, merkeza Vartoyê de hebûn. Ez bûm, Seydayê Mele Elî bû, Seydayê Mele Ebdurehman bû. Seydayê Mele Ebdurehman a li Yalovayê nexweş li mala min şewitî. Xwedayê Teala şîfa xêrê jê re bişîne înşallah. Xêrê cê li nigê wî xistî. Ez çend me berê jî çûm dîtina wî. Min dît û ji we jî dua dixwazim jê re. Seydayê Mele Elî jî li Stenbolê ye, ew jî pirtûka dinivîsîne. Ez qasî dizanim pirtûkekî erebî nivîsandî li ser îmanê, yek jî bi tirkî nivîsandî û xwest ez jê re tercumeyê kurdî jî bikim, dema min tune bû. Dema min heba min ê jê tercume bikirim. Îja em dihatin cem hevdu me sohbet kir, Seydayê Mele Ebdurehman bi Henekê min dizanîbû yanî qebûl dikir ez pir ciwan bûm ji şa 20 sal 23 salî bûm. Lê Seydayê Melarî hinekî zêde teqwa bû. Ew ji henekê min hêrs bû dixeyidî. Wextê carek min henek bikira rad bû hêrs bû digot ez carek din nayên cem te. Digot ez werim cem te nizam çi. Yanî rexne li xwe dikir. Digot ez car din nayêm cem te. Digot ez têm cem te tu heneka dikî min digot meriv cem te rûtînê gunehkar dibe. Min got tu zanî Seyda diçû di sê rojan de car din dihat. Min got Seyda ka tu hêrs bû tu ne yaw digot kes tune ez pê re xeber dim. Wellahî digot kes heba digot kes heba ez carek din nedatim cem te. Digot ez sekirim sekirim însanekî ez pê re xeber dim tune mecbûr dim têm cem te digot tu ji hewa hinekan dikî. Îşa dawiya 82 da me her sê sirgûn kirin. Min wî medan milas girî, Seydayê min Ebdurehman jî dan Bilanixê. Îca li wir cardin em dihatin cem hev du rojekî li milas girê sê ade hene ber hev da. Min wî me dabûn gunda, îca gundiya jî qebûl nekirin. Gotin wana melayê sirgûnîn înkara Quranê dikin haşa. Hatin wê dira wan melê Mewlûdxanê ji xelqê re Remezana 45 60 xitmê dixwînin xelqê dixapînin peretî. Quranê dixwînim, pêretî xêra xwendina Quranê ji kesê re naçe, vî ji we re bêjim. Îja wan şikayetê me kir negotin vana fisê me derdixin, ortê xelpê dihesê dê xidma nadin me, gotin vana înkara Quranê dikin. Me ji digot Quran hatî nazil bî ji bo xatirî zîndî di di jiyana xwe de tetbîq bikin. Quran natî ji bona xatirî tu dîwara da dar dakî û hetanê toz bigirî yek bimirî. Evan bê Quranê bîn werin ecele Bira mele ser da bixwîne. Eger mele Yasînê ezbere bizanbe ji xwe îhtacî tune ku Quranê bîne. Werin sewer toza ser dimîne. Û ku mele eger Yasînê ezbere nizanbe divê de bîne Quranê em lê binêrin bixwînin. Heta hinekî û Qurnasî jî dikin divê meriv lê binêre bixwîne xêra wê zêde ye. Navîne nizanim ezbere. Neyse hersê ada îca miftî hevalê me bû min dabû adekî wî jî dabû adekî yanî muweqet. Îca em em her du hatin arekî em herin adekî dinê. Em herin adekî dinê em çûn ada dinê sê çar hev jin devê hewzê rûniştin û pot dişûştin. Çima got selam aleyküm gelê xwişka got aleyküm selam wî xeber neda ji xwe wî sofîtî dikir. Min got xwişkê mala şêxê kîjan e? Yekî destê xwe wa dirêj kir got ha bira motorekî sor dixwî li wî yalê got hûn herin ber motora sor min lê çepê bizivirin. Got min lê çepê bizivirin hûn ji kê pirs kin wê nîşawet. Me got Xwedê ji we razî be. Min got xwişkê tiştek din ê ji dixwazim pirs kim qusura birê xwe nenêrin got bira bêje xêr e. Min got evî hevalê min ji kuşka tirsi. Min got evê hevalê min ji kuşka tirsi gelo ser me de kûçikê ne tune. Jin pir bi me keniyan. Got na na tune bira hema serbest herin. Û carek Seydayê me Elî hêrs bû çû min daye pey Seyda. Seyda tu xwedê tu bisekinî ya û got ez son dixwim te re nagerim tu merva re. Lo Seyda min got vana heyata xwe de cara yekê me dibînin. Ne em dî wan dibînin ne ew me dibînin. Û nizane em kî ne jî. Yani tu ji nava me ji xwe re henekekî kir. Neyse heta em çûn mala şêxê min bi zorê Seyda Seyda razî kir. Ja Xwedê ji we wî razî be min xwest ez ji we re xêlî bîranînekî bêjim bira kenê we ji we bîranînekî din da dîsa em bi hev dû re înşallah bi xatirê we bimînin xêr û xweşiyê.